Pitirî 400 gundên sinorî xelkê wan neşêt avedan biket. Hindek gundên devera Nêrwe û Rêkan pitirî 36 salan e û yên deverên Sindî, Gulî, Berwarî, Nihêlî, Zêbarî, Berê Garê û Doskîjûrî 24 sal e ji ber şerê di navbera Supayê Tirkiya û gerîlayên PKK'ê de çol mayne. Xelkê wan neşêt avedan biket û hindeka jî bi êkcarî neşê nêzîk bibin. Xwe ke 75 em pêşmerge bûn em li hêza bêtxotê bûn. Em aware bûn heta em nehatine Îranê heta ev kes vê govê li defte me min bi xwe jî gundê xwe nedîte heta me ji dûr ve jî nedîte. Çunku gelek cara cemaetên me yê mihawilakê mesela bo geryanekê bû ew ê çûne menteqê ber tayarê Tirka û ber PKK an PKK rê nedaye an jî bi xwe bombarane tayara alem neçûye. 360 gund ser bi qeza Amêdiyê ve ne û yên dîtir jî ser bi qeza Zaxo ve ne. Xelkê wan nûke li bajêr û bajêrkan û beşekê zor jî di komelgehan de ne. Hesna Mihemed xelka devera Doskî Jorî ye. Li salên nota ew ji Îranê vegeriyayne ve lê ta nûke ew neşiyayne êk car jî biçine gundê xwe. Net ava ne pekeyê tê de şer e ve du sê neqileke hatine sotin û hatine warekirin û em neşîn biçine ser gundê xwe. Ava dawîn gundê me em hez dikin biçine ser gundê xwe. Ma kî hez nike biçe ser gundê xwe? Xelkê wan gundan dibêjin deverên me bûyne deverên leşkerî. Hindek neşên ji ber bombebaran û topbarana Supayê Tirkiya û beşekî dîtir jî ji ber hebûna jimareka zor a gerîlayên PKK û baregayên wan li deverên wan. Ji ber vê jî nûnerên vî xelkî li civata parêzgehê dibînin avedankirina van gundan girêdayê rêkeftinekê di navbera PKK û Tirkiya de. Hindî wez'ê emniyê hosa bîtin û hindî arêşe li navbeyna Parta Kirêkarên Kurdistanê ya Tirkiya û hikûmeta Tirkiya hebin. Ev devere ekîd xelkê wê neşêt gundê xwe ava ketin ji ber bîte menteqeka eskerî û bi heqet yanî em dibînîn rojane qesf lê tête kirin û meşakilê teyn û. Hemî ew deverên sinûrî axa wan ya cûtyarî û çandinê ye. Xelkê van gundan dibêjin di şiyan de ye deverên me bibine jêderê pirkirina gelek pêtiviyên xelkê dîtir. Li dîv gotina damûdezgehên mîrî li vê deverê, tenê di bombebarana çar mehên borî de bayê milyonan ziyan gehiştiye deverên wan. Hindî pêvajoya aştiyê li Tirkiye berdewam bû, hêviya xelkê wan gundên sinûrî ku nûke zorbeya wan di komalgeha de dijîn geş dibû ku ew rojeya nêzîk dibîdin ew vegerine vew gundên xwe avedan kin. Lê ji egerê şerê vê dumahîkê di navbera gerîlayên PKK û Supayê Tirkiye de ew hêvî bi êkcarî çirmisî. Yusuf Ehmed Rodaw, Komalgeha Tenahî.